Li sedsalê borî vêre serokaniya pêkve jiyanê bûye. Niha bername pêkve jiyan di nava gundê Bêdiyal da ye. Li vêre Şêx Ebdilselamê Barzanî û Şêx Ehmedê Barzanî û Mele Mistefayê Barzanî û Cenabê Serok Barzanî tekez il şengistên pêkve jiyanê kiriye. Ev tekezkirina wan il pêkve jiyanê reng vedaye li tevaya Kurdistanê. Lewra evro me fer zanî bernameyê pêkve jiyan bihête serokaniya pêkve jiyanê û bizanîn wirdekariyên pêkve jiyanê li vêre çawa bûyne û rehendên mêjûyî li vêre çawa pêkve jiyan hatiye afirandin û çawa kariye vê pêkve jiyanê henardey hemû cihên dîtirên Kurdistanê bikin. Pêkvejiyan ew pêtiviya hemî ayîn û rêxiraw û komên mafê mirovî tekezê li ser giringiya wê dikin. Eger di dewletekê de pêkvejiyan sist bû, lawaz bû, bêguman li wî demî şengistê jiyanê li wî welatî hejiya û avahiyê bexteweriyê dê pirî dirz bît û welat dê mîna dozexê bît. Li vê parça Kurdistanê jî gelek reng û deng û bîr û bawerên cuda cuda hene. Lê raberên doza Kurdîniyê her ji şehîd Şêx Ebdulselamê Barzanî ta evro girîngiyeka mezin bi keltûrê pêkvejiyanê navbera hemî ol û netewe û mezheban daye. Gundê Bêdiyal jî êkeş wan nimûnên zîndî ku pêkvejiyan dikevin da û heta vê gavê jî hatiye berpakirin û parastin li ser hatiye kirin û biye keltûrek ciwan di biwarê pêkvejiyanê de. Ev keltûrê pêkvejiyanê li devera Barzan hatiye hawirdekirin bo hemî navçên dîtirên Herêma Kurdistanê. Şîlan kiçkek musilman û gundnişîna Kanîbotê ye. Ya berhev e bo her hevkariyekê digel xwişk û cîranên xwe yên mesîhî pêşkêş biket. Piştî dizanîtin ava gundê Bêdiyal kêm bûye, niha hatiye hevkariya hevala xwe ya mesîhî biket ji bo rakêşana cerkê avê li bîrê. Bo bernamê pêkvejiyan jî tekezê li pêkvejiyanê diket navbera musilman û mesîhiyên devera Barzan. Gundê Bêdiyal gundekê mesîhînişîn e. Li rûy avê ve ava wan ya kêm e. Li gundê Bêdiyal hemiye yek bîriya hey. Yek bîriya hey têne vê bîrê avê dikêşin. Êca em pêk ve hawkarîn mesîhî û bisilman hawkarîn. Gelek cara têne harîkariya wan dikeyn û avê harî dikêşîne ve. Nek tenê li avkêşanê. Meselen pêkvejiyan bo me gelek ya muhîm e. Me tazî hebin, wan tazî hebin em pêk ve digelê hawkarîn yan meselen dawet bîtin her şolekî dike bê em digelê hawkarîn. Ez wekû hawlatekî gundê Kanîbot hemû ca yanî yê bo me gêrava bav û bapîrêt me û xelkê me û mezinêt me şêxêt me û gundê Bêdiyal birayêt me yê mesîhî yanî em havkar bûyne gelêk dî bo şola bo taziya bo ahinga me serdana yek dî kirde yanî me tiştê yek dî xwarde em ê li nikêk nivistê li malê têk dî vemay gelek caha rêya hatiye girtinê zistanê yanî şeva çend şeva bi heftiya em ê li nikêk bûy Hawkariya yekdî me kirdî û paşê hingî û seresala wan û krîsmîsa wan yanî em ê çoy me bo we razandiye ve kenîsa wan dêra wan yanî me zor hawkariya yekdî kirdî ev keltûre yê may yanî baw bapîrêt me şêxêt me yê bo me çê kirdî me ji divêtin bo cîlê li dû me yanî hep mînîtin û berdewamî hebîtin û. Peyvên kesên dan emir xwedî bandorek zor e. Ji ber ku gelek serbor di jiyanê de tomar kirine. Mamê Hena serborên wî dîtîne di biyavê pêkvejiyanê de di navbera musilman û mesîhiyan bo metînte di axiftinê de. Gelek dilxweş e ku bi hevra dijîn bêyî ku çi nerehetiyek hebît di biyavê pêkvejiyanê de. Gelek sipasguzar e bo Xudanê Barzan. Hember ew camêriya wan digel mesîhiyan kirî. Peywendiya hingû digel birayên misilman ke cîranê tewan e li bêre, peywendiya hingû çawa ye? Çawa serdegî digelê ku dû dikin? Zor baş e. Çi çi ew niye, çi bêj kêla me niye. Ma têkeleyek ku dû dikein wan tênanek ma min çîne bêrê. Ma çi muşkîle niye. Weko tê te behskirin man bêjin xelkê bêdiyal ka li çi serdem hatiye vêre serdemekê kevin de hatîne vêre akincî bûyne. Dibêjin wan jî beşdarî kiriye di hemî şoreşekê de ev weko bêjinê dirêjahiya xebata miletê Kurd hewa jî mil bi milê birayên Kurdên misilman beşdarî di hemî şoreşekê de kiriye. Ev axiftinet û çend piştrast. Ew gundey hindî bê qedîm e. Bîre kes nayê te ve. Bab û bapîrêt me jî negotiye ew gundey hinde sal e û hinde ye. Belê. Û vê gundeş gevê miletê û gevê malê her ciyekî xirab xirab bû bêna me dige de. Rûyinê ji bêna me dige de. Pêşmergatiya me dige de. Enfala me dige de. Li şehîdbûna me dige de. Li mal û xirab mesel malê me çend heleyê sotî wê xirab kirdi û enf Tam fal bû em ê direvî çend hela te awere bû çûye Îranê. Belê. Yanî gewê miletê em ê gewê miletê bû. Ew çi ye we li hingû kirî ku hink mil bi milê birayên Kurdên Musilmanê di vê deverê û wekû bêjinê li teva Herêma Kurdistanê hemî tiştekî beşdar bin. Çi we li hingû kiriye? Em mala Barzan, Xudanê Barzan û Mala Mistefa Gema zor bi rehm bûye. Çavê xwe yê daima lêre li vi gondey yanî ji bi hindê emiş yê diya wan de. Rast e. Yanî hin çavê xwe yê daima em ê diya lewê bi hindê em ê diya wan de. Çend hela em ê çûye awara bo li Îranê carekî dî em ê tatiye vi gondey may awa kirdê ji bi hindê ku çi mişkîla me nebûye. Rast e. Çavê xwe jê daima nexwe heke mişkîlek heba. Pêkeve jiyan xweş naba. Mala Şêx çavê xwe neda ba ma. Bawer ke netatin. Rast. Netatin êre da hekî bila hekî we çî. Bes we tu çavê xwe dayê yanî carekî dê hatiye gundê xwe gundê xwe malet xwe awa kirdê lê re dirûnişt. Çend ya xweş e ku mirov hest azadiya xwe biketin, rêwresmên ayînê xwe, tiqûsatê xwe, hemî tiştê xwe peyrew biketin bê ku çi sansûr ser mirovî hebe. Wellahî lê re em ma çi mişkîle niye. Ez Mesel wekî mesîhekî bi çi me kanya bo tu îhtirama tira min zor digirin, qedirê min digirin, kanya bo tî bê her gundek li wer dey. Belê. Mesel her ciyekî biçim li mentiqa Barzan qedirekî zor me yê hey. Baş e ev rapê çi hewe? Min temaşe kir nava gundî jî da zorbey xelkî mesîhî neş bes heman dem da rapêçeka kurdewariya hey. Yanî eve çi weling û kiriyeng vê çendê biken aye hink îhtîfazê bi cilûbergê xwe jî diken yê neteweyî yê kulturî? Belê erê walla. Em vê cilkana mesel bab û bapîrê ma vê cilkayê bekir dê heta êsta. Û hûn wê taybet xwe jî hene wekû mesîhî? Na na wekî mesîhî em li bê mesel gundê bêdiyal em cilkê min nabe ma te cihêla ka û cihêlê divê divê tenoke. Hendek cilk û kola piçekê digorin nexwe ew ê wekî min Ha cilkê cilkê wan tûna. Belê. Waniye ku bi cilkê xwe bigorin. Hano ke ser ciyekê biçim çima Hewlêrê û çima çi ciyê her ciyekê biçim Cemadanî û cilkê min tûn. Gelek baş e. Ekîd hîn wekû mesîhî rêwresmên xwe yê ayînî hene. Boneyê xwe yê taybet yê ayînî hene. Birayên misilman çend beşdariya hewe dikin evê li dewr û berê hewe yan hîn çawa beşdariyê di rêwresmên we de dikin? Belê. Wellahî bo aydê rastî aydê mama aydê tey. Li heme wexta mesela li 25 vê mangê li manga 12 eyde. 25 heme sale eydekî li 25 ye eydekî diş çî te buharê. Belê. Yani birayet ma mesela vet bi cîrana çi tên seramat dan têna eydet ma şêp telefon telefon bo me dikin mesela eyda me pîroz kin. Hebûna şînwar û parastina kelûpelên kelepûrî Amaje ye ku jiyan ya kevnar e li evê navçê. Dîtneva evan kelûpelan li navça Barzan wê êkê piştrast ket ku li vêre landika şoreş û berxwedanê bûye. Her wiha amaje ye ji bo wê êkê ku xwişk û birayên mesîhî jî demek dirêj e li vêre dijîn û hatîne parastin li ser destê şêxên Barzan. Rêber çalakvanek ektîf e di biwarê jîngehdostiyê û Pêkvejiyanê de ji aliyê dîrokî ve behsa dirûstkirin û parastinê li ser pêkvejiyanê diket. Kî û kengî û çawa ev pêkvejiyane hatiye di hebûnê de li devera Barzan. Devera Barzan Ameg em dest pê bikeyn ku 100 sal berî nûke li ser demê Şêx Ebdulselamê Barzanî binaxeka mukuma pêkvejiyanê û parastina. Vediger te ve bo çi salê? Digerê te ve bo sed sal berî nûke ku ziyatir sed sala ku binaxeka ciwana pêkvejiyanê û pêkvejiyana jîngeyî û. Ya ya mirovî ya heta bêjîn yanî ya ya ajelî. Digerê te ve bo serdemê Şêx Ebdulselamê Barzanî û Şêx Ehmedê Barzan û heta ku Barzaniyê nemir dirêje pêderê wê rêbazê wê pêkve jiyanê bû ew nûkeş heta cenabê serokê û her ser wê pêkve jiyanê berdewam bûwe û bigire giringiyeke ziyatira pê de û pere pê dayê. Em li behsê Nûnerekê Berîtanya ku serdana Rojhelata Nawerast kirdi û serdana Herêma Kurdistanê kirdi ji bo hindê ku agadarî wez'ê Krîstiyanê û Mesîhiyêt mentîqê bibîtin. AW Gram serdana mentîqa Kurdistanê bi am ket û nû devera Barzanî. Mebesta te çi demek de? Ew jî digergê ve bo sed sal berî nûke. Serdemê Şêx Ebdulselamê Barzanî ve ew tête tête mentîqê bo agadarbûn û raportekê ser jiyana birayet Mesîhî ka bi çi şiklekî bû lê Yani haydarî jiyana wan bîtin. Haydarî jiyana wan belê. Ew kitêba xwe da behs kirin. Bêjît ez çûme Kurdistanê pêkvejiyan geleka mukum bû. Belam ewa gelek ku giringî hatiye pêdan û ciyê balkêşiya wi bûye, serdana devera Barzan kiriye û gel şêxê di Barzan danîştiye û û heta nimûnê ku wê çendê tîn têve dibêjît ku li ev deverê diyê ez min serdan kirît amade nebûne toqê jî digel min bikin. Bigire şêxê di Barzan toqeya digel min kide û nan xwardineka geleka mezina digel min xwardi û nanê pêk ve xwardi û nimûneka ciwana pêkvejiyanê ya wesfî kirdi di kitêba xwe de. Me divêt li Kurdistanê ev pêkvejiyana hem ya jîngeyî û hem ya mirovî û ayînî û netewayetî bikeyne kiltûrek. Me muzexanek jî dît. Nava vê muzexanê de çendîn tiştên kevnar, tiştên filiklorî û keleporî tê de hatine parastin. Ew jî dîsan tekezeka dîtira wê çendê ku pêkve jiyan vê re geleka berceste ye. Çunku hemî wekû bêjin tiştê tê de mewcûd in ke tebîrê hemî lana diketin. Teb'an ev muzexane beşeke li kiltûrê me, beşeke li mêjûa me. Eger em berê xwe bidene nava muzexanê ji gelek Şûndestê tu wa yanî dirustkirnê di birayê mesîhiyê tê de wekî cerek wekî selîba wa ya tê de yanî kiltûrê wan cida nebûye digeyê me. Rast e ayînê wan cida ye bes kiltûr û dab û nerît û cil û bergê wa gel me êk bûye. Yanî di nava mozexana me ji de gelek ew ew karê destiyê di wa şêt nave. Baş e kaka Rêber min divêtin ez vê pirsyarê arasteyê cenabê te bikim. Li vêre aya hîç givaştinek û tiştek ser heye Ku ew neşên tebîrê ji cilûbergê xwe bikin vêre. Nek li li wê mesela tu behs dikey hîç givaştinek niye. Bigire li mesaîlê di jîngeparêziyê jî yanî em çi ca nabînê filan tişt memnû e. Yanî memnû qedexe li nik me niye. Êdî bûye qenaetek. Nakrê. Qenaetek, kiltûr e. Yê di wer re hate ku ev tişte nakrê. Yanî guncaw niye. Nek qedexe ye û zext a li se û hîç ewek sere ye. Teb'en eger tu bêye gundê bêdiyal heta tu neçêy selîba wan nebîney, axiftina wan nebîney, ji zarê wan bi xwe te hay lê nebî tu nizanî ev e mesîhî ne ji ber ku cil û bergê wan û kultûrê wan biza eger tu dûr bibînî dibê ev e Barzanî. Di mêjûyê de tête behskirin ku li serdemê hikûmraniyeta Osmaniyan wî serdemî qirkirina Ermeniyan hate kirin. Bêjin wî serdemî dihatin seredana Şêx Ebdilselamê Barzanî kir hana xwe bo wî îna. Bi wê êkê da ku ew biparêzin. Helmetek hebû bo ji navbirina Mesîhiyetê an ku rapêçan û raguhastin û derkidil mentîqê. Teb'en Şêx Ebdilselamê Barzanî çawa xwe li sirûştê û netewa Kurd û li bisilmana xwe kiriye xwedan, heman şekil xwe li birayê me yê Mesîhî kiriye xwedan. Vêca ka hingî çi çi rêkeftin gel Osmaniyekî de ji bo hindê ku ev Mesîhiyane li nav nebin. Bêjin Wextê xwe de cenabê Mela Mistefay birayên Şingalê, Êzidiyên Şingalê, Îdrîsê Canemergê rehmetî bêjin firê kire wêrê bo piştrastkirina wan ku êdî çawa me kariye em mesîhiyên vê deverê biparizîn, wesa hîn jî Kurdekî resen in dê hingû parizîn. Ev axivtine çend tête piştrastkirin? Ekîd ev gelek serçawêt mêjûyî eger tu li pîremêrdê me jî bipirsî ev gelek ya hay lê bûye ya tiştekî waqie û ya hej bûy. Û vê gavê jî yanî eger tu berê xwe bidey cenabê serokê yanî nimûneke zor zor a şerê DAIŞ yanî ew piştevaniya wa û ya birayê Mesîhî û heta ev neteweyê dî û ev ayîn û ayînzayê dî li Kurdistanê jî yanî cenabê serokê jî gelek yanî pêdagîriyê ser parastina wan dike. Li serdemê Enfalên Reş tolazek Mesîhî dikevîte jêr taqîkirinek zor qurs. Taqîkirina wî jî ew e yan di ruha xwe qurtal ket ji enfalkirinê ji destên Be'siyên gorbegor yan jî di pêdagîr bît li ser ragirtina prensîpên şonas û pêkvejiyan û. Wefa bû mala Barzan hember hemû ew çakiyên wan ê digel Mesîhiyan encam day. Di encam de tolazê Mesîhî ruha xwe gorî diket û serberziyêt hilbijêrîtin. Mam Cecî birayê wî cangorî ye. Ev ê çîrokê bo me piştrast ket. Sala 83 Belê. Saddam Husên gor be gor. Qerarek der kir. Bû ew ê cemedanî Sûrê serî bît. Belê. Li 12 pêhal heta sed salî bigirin. Nav me cemehê diyana bû. Belê. Ew wext. Walla hatin girtin. Cîranê wê got ku tê kuroyê tate bes bû bû cemadaniya Sûriyê tate. Belê. Dê xwe rêzgar ke pende. Belê. Gotê na dê wê wekê ku ez cemadaniya xwe parim. Cêlûbergê ma qedîm û zeman bav bapîyê ma û yê wan cêlkê ma hû bûna. Belê. Axaftinê wan ku tu ye ma ji we tu miletê Barzanî na. Di ku cemadaniya xwe gorim bo. Hake mirimiş bala Barzanî bimirim baştir e bo min ku ku hû be. Tenazil mebadiyet xwe bikem. Qewmê xwe bikem. Wallahi girtî. Belê. Av girt. Zawayekî ji me hebû yê bêkar dikada çim bezde min dabû dabû çi girtiya wa. Belê. Ew jî cemedanî sorê serê bû. Ew jî diya girt. Rast e. Mamê birêz ev çenda hewe ev wek bêjin ev helwêstê hinde ciwan û hinde mezin ke kesek amade bîtin ruha xwe gorî biketin bi wê yekê ke tenazilê mebadi'ê xwe neketin. Ev e çi wel hingû kiriye ku hîn ta vî radeyet musir bin ser vê birayîniyê û ser vê pêkvejiyana li vê deverê hey? Rahmo bab bapîra. Rahmê bab bapîra. Şêx Evdiselamê Barzanî rolek herî mezin hebûye di duristkirina vê pêkvejiyanê de. Axiftina te çi ye sebaret vê çendê? Piştî Şêx Evdilselam xwe dane bi xwe hate Şêx Şêx Ehmed Barzanî hate şûna we. Belê. Ew ji dekî ve Braham bû. Belê. Mela Mistefa dîsa her dekî ve Braham bû. Belê. Serok Barzanî nûke ew ji dekî dekî biçûkê xwe keyfim mat. Rast e. Hîn parastîne digel hemî tiştekê Heme tiştê em yê parastin. Belê. Çi carana gotî te me piyê hingû xwar. Kes heddê kes niye ku bêdiliya me kêr bî kuwan secî bî. Belê. Wallahi aynen dekê am awa gundê me kanî bûtî û ciyanê me heme. Belê. Zor keyfim me tê. Hedê bin awa yê xudan e yê mala Mustafa ne ewana. Ewana zor qedrê me digirin. Belê. Belê. Hîn wextê nava wekû bîjnê aîlê xwe dan xêzana xwe da Hîn çawa behsa mijara pêkvejiyanê dikin gel kurê xwe, gel neviyê xwe, gel kesûkarê xwe, dewrûberê xwe? Xwedê Amed Amed beyna biçûkê xoş daiman ya Barzan ya Barzan ba. Emrê Barzan ku tu heng wa to be. Belê. Çi cara emer neşkêne. Belê. Ma ye danay dikî dikî diyanetê xwe ya. Dikî kut û diyanetê min. Belê. Îsa keyfa min îsa tê we tu keyfa min bina mala we. Rast e. Hewe seredanê rojanê êktir hene? Hîn seredanê êktir dikin bo nimûne ve gundê Kanî Bota yan gundên dîtirên vê deverê ne? Ew ahtiyadiye heke yekî li ma bimrî dên sera ma bidin. Belê. Bo taziyê. Xweşî û nexweşiya da. Bo aydê xweş û nexweş. Mana em ferq nakin gehinde miletê me miletekî zorî feqî baş e bo me qedê me zorî girin. Destê to dixwe. Ev şey hel be barzan rastî qalmî mahlûma wan ji fîdanî ne barzan. Em wan ferq nakin ku ew ew xeyrî diyanete niya nekuwa niya. Baş. Nabin ku ew hadê bin bê diyalê na hina bin mesel fela. Mam Şakir Sofî serhatiyek bi bandor bo bernameyê Pêkvejiyan vedigerî wek giyanê hevkariyê di navbera misilman û mesîhiyên bêdiyal û kanîbot. Tekezê li mikumiya însandostiyê diket di navbera misilman û mesîhiyan de li devera Barzan. Dîv de bi awazên bilûla xwe dilên me hîn diket. Awazên bilûla wî me dibete cîhana îrfanî de. Rihên me av dan bi wê awaza pir nasik û xweş. Ma masahiyanda solo zamuna bo bo pirkit ma ma têkalyo kerd ma şoletron kerdin ma derûnetron kerdin ma gêretron kerdin ma xirtê ma mayetetron va çordin bê ma şolak biçino bê hemû co a mukî birotîk bûna. Biçikê cacîl nav bafrê va ast pêşxir kesekê geşt bîl li binî va şono. Wirî ba çûm min xwe li bafrê da bi xwedê bafrê li lera min bû. A çûm nav bafrê va çûm hêdî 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 heta geşt mî wilo me geştînê bi şo safetî şot ma ogirek bi hal kird û ma birda şevekî ji mol bû bişa emrê xwedê kir. Serok Mesûd Barzanî yek ji wan ekterên herî mezin di dirustkirina avahiyê qeşengê pêkvejiyanê li Herêma Kurdistanê. Şîntiblên cenabê wî gelek id ron û diyar in. Di zorbeya kor û kobûn û gotar û nivîsanên xwe de beşek ji axiftina xwe tekezê li şengistên pêkvejiyanê diket di navbera hemû ol û netewe û mezahiban de. Gundnişînên bêdiyal jî bo bernameyê pêkvejiyan behsa nizîkiya xwe digel cenabê serokî kir ku ew gelek parastinê li ser wan diketin wek mesîhî. Kurdistan nimûneyekî ciwan e. Bû pêkewejiyanî ayînî û neteweyî û hemîşe gelî Kurdistan şanazî be wê kirdiwe ke em ferhenge zor zor kon e û evî ew ferhenge biparêzrê wext dinya ji bizanî ke Kurdistan welatî pêkewejiyan e û hemîşe amancî gelî ême we bûwe. Bergirî û parastinî mafî pêkhatekan و berdewamîş xebat bo ewe dike. Li devera Barzan, gundê Kanîbotê û gundê Bêdiyal pêkvejiyanek ciwan û rasteqîne di navbera birayên mesîhî û birayên misilman de hebû. Me jî di nava bernameyê pêkvejiyan de viya evê jiyana wan bişopînîn û bizanîn ka ev pêkvejiyanek Kengî hatiye di hebûnê de û çawa dirust bûye û çawa dikarin vê pêkvejiyanê biparêzin û herwesa bibîte nimûneka gelek ciwan bo tevaya navçeyên Herêma Kurdistanê. Vêre dêng û hêlîn jêr çavdêriya Xwedayê mezin û dilovan bimînim xêr û şad.